ولاتê bêmirat ji bo te çend gotina ve bêjim ey delal. Kela dilê xwe pêre verêjim gor neçal. Melûl û dilşikestî me sîne sed parim. Hêj emrê ciwanî bûme karê destgopal. Dikim feryad û qêrîn û gazîn û hewar. Da sehkin keç û xwertên çeleng û şîr helal. Gund û bajar burc û kelat, zinar û pal îro maye bin destê çepelan şehd û şal. Warê mêr û piling û şêr û xweşmêran, gur û keftar û rovî îro ser bûne xal. Senger û hemkozik û derbend û terazin, şop û rêça pehlevan û leheng û şepal. Mêrg û zevî û deşt û zozanên bêbiha, lê diçerin berxûmî, hemkovî û xezal. Hemî dehl û rez û bax û gul û gulzar, bilbil li ser dinale bi fîxan û mewal. Cem û kanî û rûbar, cok û cûbar jî dizin, mixabin me têr jê ve nexwar ava zelal. Gelhû zinar û çiyayên bilind û heybet, gelî û newal tev xemlîne rengê delal. Dir û yaqût û cewher axate tev zêr û zîv, kenz û me'denên te ji xelkê re bûne mal. Xumxuma Firatê digel Dicle û Xabûr, qêrîn û zarîn dinalin bi zimanê hal. Li Hawirdor çar gurgê har û dev bixwîn, ne wîjdan û rewişt e, ne namus û ne edal. Hêvî û lava kes nagehîje mexsedê, derabin, derabin lawê bavan ji xewn û xeyal. Neçiyan e çend gotin bo we me kirin rêz, bi zimanek vekirî hem wî zarê zelal. Çi qas peyv nîwazî bêjim qet nabe xilas, gor mecalî me anî ziman hal û ehwal.